Daxuyanî ji bo raya giştî. Aloziya Sûriyê sal li pey salê her diçe zehmet û dijwartir dibe. Û ji bo hin aliyên berjewendîperest xuya ye ku ew dema tê xwestin neqediyaye ku tevahî alî û pêkhateyên vî welatî li ber maseya diyalogê dan û standinên çareserkirina vê aloziyê dest pê bikin. Her wiha jî xuya ye ku Trajediya dagirkirina Efrînê û koçberkirina gelê wê dûrî gund û bajarokên wan tevayî tevî berdewamiya hemû êş û azarên wan ne têrker bû. Lê ji wê zêdetir jî li şûn û hemû xebat û kedê tê xwestin bibin yek ji bo dermankirina birîn û êşên Efrîniyan ji ber rewşên dagirkerî û koçberiya bi darê zorê. Îro roj mixabin tê dîtin ku cografiya koçberên Efrînê li herêma Şehbayê ketiye hundir dorpêçeke, dorpêçekê ku her diçe dijwartir dibe û bi vî rengî hemû madeyên sûtemenî, derman, cîhaz û amûrên tibî yên tedawiyê nayên derbaskirin. Tevî qedexekirina derbaskirina însanên nexweş yên ku ji neçarî û kêmderfetiyên teknîkî hewcedarî çûna bajarê Helebê dibin. Mixabin di vê demê dema dawiyê de rewşa ambargoyê gihiştiye astekî ku heta ambulansa veguhestina nexweşan Ya ku karê xwe yê însanî li ser riya Helebê dike hat sekinandin. Bêguman ev tengavkirina riya Helebê ji aliyê bendên rejîmê ve di encamê de di encam de wê tenduristî yan jî jiyan jiyanan jiyana hezaran ji sivîlên bê sûc û bê tawan ber bi xeteriyê ve bibe. Ev jî wek tê zanîn derveyî exlaqên însanî û zagonên navnetewî ne. Û li şûn li şûn wê çi dibe bila bibe divê hemû ked û gavên tên xwestin werin avêtin ji bo parastina civakê. Hêjayî gotinê ye ku ji ber qedexekirina derbaskirina van madeyên jiyanî û di nav de derman, Rewşa xizmetên tenduristiyê yên tên pêşkêşkirin ji bo ji bo hemû pêkhateyên vî herêmî bê ferq û cudahî û bê pere di nexweşxaneya avrî û navendên tenduristiyê de gihiştiye asteke krîtîk û bi xeter ji ber kêmasî yan jî tunebûna pêdivî, amûrên tibî û dermanan. Bêguman rewşa wisa ne însanî ji dorpêçê û di nav de astengkirina mafên xwezayî yên însanan di tedawîkirinê de dervayî vê herêmê wê di encam de jî bibe asteng li hember li hember ev jî Li ber ev ji hevdu nêzîkbûna tê xwestin ji aliyê hemû dilsozên Sûriyê ve. Ji bo heman mijarê mirov matmayî dimîne ji ber bêdengiya hemû aliyên xwedî bandor, organîzasyon û komeleyên navnetewî li hember van gavên tengavkirinê yên dijî rêgezên exlaqî û zagonên însanî û navnetewî. Ji bo vê îroj bi navê hemû kesên ku jiyan dikin di cografya Şehbayê de û di nav û di nav de hemû xebatkar û personelên tibî yên kar dikin û yên kar dikin di hemû saziyên tenduristiyê de banga me ji bo hemû komele û rêxistinên mirovî û navnetewî ku ji neyîniyê û çavdamrandina xwe derkevin û helwesta xwe jî bi awayekî aşkere û zelal li hember vê embargoyê nîşan bidin.